Wahîd Bozan şahidê komkujiya Kobanê ku di wê bûyerê de diya wî jî hatibû kuştin bi çavê xwe hemû tişt dîtibû niha li stûdyo mîvanê min e. Wahîd bi xêr hatî. Tê bîra te ew roj? Belê. Kî bûn, çi bûn, çawa hatin, çawa êriş kirin? Ew yekem car em sibê saet çend bû? 5:30 sibê em rabûn. Şefeqê. Belê. Dengê quşînan teqan zor dihat. Gotin ew sirîn sandine. Aha yanî weke fişek davêtin, weke heflê çê bikin. Em derketine derve tiştekî yanî dengê qurşinan li erdê dihat, ne li jor bû. Piştre dengî teqiniyan hat. Piştre makîna kete hate hareta me. Hareta we li ku derê? Camiya Hec Reşîd. Li ser sînorê Bakur bûn, cem Tirkiye, hudûdê Tirkiye. Pê re digotin kolanê Şehîd Serhed. Em li wir bûn, makîna ke min fexe xat kete hareta me go bi erebî şor dikir devgî birîndar bû go me'ber hudûdî ke derê ye. Hûn çûn li dora makînê kom bûn? Belê em çûn kom bûn, bavê min çû û cîranekî me çû sîlah kaş kir go min Ku min ber nedin go ez ê xwe biteqînim. Êwe çawa zanibû DAIŞ in yanî? Me nizanibû go go ez ê xwe biteqînim. Bi çi zimanî deng dikir? Bi erebî digot. Go îza me tirkonî reh reh fecir halî. Wê çaxê me li berda çû xwe resîf da lê xist û çû sînor. Gişte sînor teqiya. Cîranê me hinek çûne wê derê giştine ser sînor. Em jî li haretê man. Heya we vedigerin DAIŞ kete hareta me. Heşt DAIŞ bûn. Li ziqaqê dimeşiyan? Belê. Serbest dimeşiyan? Serbest dimeşiyan, cil û berkê YPK'ê li wan bûn, botê pêşmergan e. Çawa we zanibû cil û botê çawa bûn? YPK'ê botê xwe spî bûn, eynî pêşmergan bûn û cilê YPK'ê ber wan de bûn. Heşt. Rûyê wan vekirî bûn? Rûyê wan vekirî bûn, rêyê wan çêkirî bûn, tune bûn. Diyar nake DAIŞ e. Ez çûme nik wana min got heval çi heye? Te texmîn dikir YPK'ê ne? Erê, min got YPK'ê ye. DAIŞ ew DAIŞ derket silah rakir yekemîn haret. Bi çi deqakê bi çi zimanî deng dikirin dema te got deng nekir. Çi heye? Deng nekir. Gel min deng nekir silah rakir û ê silah ke silah gel de hebû ew kuştin. Egît kuştin haretê me. Yekî nifqa erê egît bû silah wî re hebû ew kuştin. Ew heştê pişt wî Kî hate ber wan ew kuştin. Remî hema davêtine ber. Herê hema kî digihîşte ber wan ew kuştin. Ez vir re riviyam. Ez çûm min xwe sînorî Tirkan girt. Çi qas navbera we û hudûd hebû? Teqrîben 400 metr hebû, 300 metr hebû. Ez çûm min sê mindal jî gel xwe birin. Zarok. Heşt yan jî ew heşt DAIŞana qurşîn avitine me. Kes li Kobanê tune bû. Yanî YPG tune bû, YPJ tune bû. YPG Tune bû ne yanî hebû bes ne diyar bû. Di Kobanê de kes tune bû. Me nedît. Piştre hatin YPK hat şerê wan kirin. Lê dema DAIŞ kete Kobanê kesekî Kobanê biparêze yanî tune bûn çûbûn. Wala çiko asayîşî kuştin seyterê seyterê jî kuştin serok û ketine Berxbotanê û hatine Kobanê ê wir jî kuştin teqrîben. Kesek di nava wan de hebû ku bi kurdî deng bike car caran dibêjin hinek Ereb bûn hemû. Me nedît. Bes milet digot digot çawayî başî were. Ew nivîsandina pelg berî wan de hebûn. Dixwendin. Dixwendin berî wan de dîbûn. Çawa êrîşî mala we kirin? Dema tu çûyî hudûd? Ez çûme hudûd ew DAIŞa kete haretê teqrîben 21 însan hareta me kuştin. 21 kes. Erê û heft kes jî birîndar kirin. Dayika min jî di mal de kê bota derê hindir hewşê de ew kuştin. Kesî digeriyan yan jî hema Wala kesî nedigeriyan. Yanî dihatin medenî, ma medenî çi zembê xwe heye? Ku ket şer bike here singê xwe singê YPK ke here şer bike. Wahîd çi bêjim yani ez zanim Ma got sivîlana çi kirê hatine wan dikujine. Medeniye emrî xwe yek roje wan dikuje. Yanî mehek mehek emrî xwe meheke ciyan de dikuje. Zembê vî tiflî çi ye? Dinya Remezan e, rojî ye. Îsanî mirî gîb rojî ye. We çawa kes kesekî nikaribû wan bigire, kesek nehate girtin. Gî hatine kuştin. Gî hatine kuştin û giştiyan jî ar berdanekî yek nema. Gî kuştin. Û wê makîneyê xwe çû li hudûd teqand? Erê xwe çi teqand? Li hudûdê Tirkiyê. Xwe teqand. Baş. Çi bêjim yanî serê te sax be Wehîd tu dîsa heyî başî tu Ziş te re hûn çend kes in mal de? Em heft kes in. Heft kes in. Wan xwedî dikî. Xwedê ji te razî bê bira. Sipasî Rûdawê dikim. Mala te ava Xwedê emrê te dirêj bike Wehîd û Xwedê ji te razî bê. Rehma Xwedê bi diya te bê çi bêjî. Serçavan dilê xwe. Belê.